Ax axa Iraqê ye. Lê Tirkiye bi mafê xwe dizanîtin. Ew hêza ku li serbazgeha Zilkan li nahiya Başîk binecih kiriye û bi 2000 serbazan tê texmînkirin nevekiştin û çendîn daxwazên hikûmeta Bexda jî sebaret bi vekişandina wê hêzê piştguh avêtîne. هذا يطلب من الجارة تركيا سحب جميع قواتها من الأراضي العراقية. Piştî nêzîkî salekê ji derbazkirina axa Iraqê û dirustkirina serbazgehekê li nahiya Başîk li sînorê parêzgeha Neynewa ku 12 kîlometran li senterê bajarê Mûsil dûr e, careka din nakokî û alozî li ser hebûna wê hêzê keftiye peywendî navbera Bexda û Enqere. Alozbûna peywendiyên vê carên Iraqê û Tirkiye piştî wê yekê hat ku Parlemanê Tirkiye biryar da hebûna artêşa welatê wan li Iraqê dirêj biket. Di hember de Parlemanê Iraqê bi koma dengan biryara Parlemanê Tirkiye red kirin û hebûna hêza Tirkiye li Iraqê bi neyasayî û dagîrkar û dijminkarane binav kir. Bi heyamekê kêm jî piştî biryara Parlemanê Iraqê, Wezareta Derve ya Tirkiye ku ji bilî biryara Parlemanê Iraqê îda nekir, hevdem bangehiştî balyozê Iraqê li Enqere kir û dilgiraniyên xwe pêgihandin. Ji aliyekê din ve Nu'man Kurtulmuş, cêgirê serok wezîrên Tirkiye ragihand, hêzên wan li Iraqê hêzeka dagîrker nîne û li ser daxwaza Barzanî hatiye binecihkirin û gotî Barzanî daxwaz ji Tirkiye kiriye hêza wan li Başîk meşqê bi hêzên Iraqî biket. Beştepe'de yapmış olduğu toplantıda alınan bir tavsiye kararıdır. Cêgirê Serok Wezîrên Tirkiye amaje pêkê jî kir. Ji ber wê yekê axa Iraqê rastî gefa dabeşbûnê bûye, çi kesek nikarîtin dijî hêzên wan di wî welatî de pirasîtin. Hevpeymana Navdewletiya Dijî DAIŞ bi serokatiya Amerîka helwîstê xwe li ser hêza Tirkiye li Iraqê ragihand. John Dorrian peyvdarê hevpeymaniyetê dibêjtin. Ew hêza Tirkiye ku di nava axa Iraqê de meşqê bi çekdarên Heşda Wetenî diketin, bê razîbûna hikûmeta Bexda hatiye binecihkirin. Peyvdarê hevpeymanan gotî jî, hêzên Tirkiye li Iraqê beşek nîne li hevpeymana navdewletî ku piştevaniya hêzên Iraqê dike dê şerê dijî DAIŞ de. Ji aliyê xwe ve jî Hadî Amirî, emîndarê Rêxirawa Bedr û êk ji fermandên bilindên Heşda Şe'bî amaje pêkê kir. Daxuyaniyên Erdogan sebaret bi şerê Mûsil cihê şermizariyê ye û balga wê yekê selmînitin ku ev xwe kesekê tayîfî ye. Amirî gotî jî her hêzeka erdî xwe bi pavête nav bajarê Kerkûkê û şerê kontrolkirina Mûsil wekû dijmin dê temaşe bikin û ev awaya DAIŞ dê serederê li gel de bikin. Eva ku desthilatdarên Tirkiye bi nerîna giştî eşkere dikin ew e ku welatê wan pêdagiriyê li ser proseya rûbirûbûna DAIŞ diketin. Lê wî welatî çendîn armancên veşartî li beşdarîkirin li operasyona kontrolkirina Mûsil hene. Bê corekî yekem, nexwazîtin PKK û YPG beşdarî operasyona kontrolkirina bajarê Mûsil û derdora wê biketin û piştre jî cihê xwe tê de hebîtin. Duem jî, dûrxistina grûpên çekdarên Şîîên Iraqê li wî sînorî û bi wê armancê jî lê piştevanîkirina stûnên Iraqê kêm xemî nekiriye. Ev sedem e jî ku Tirkiye han daye di deverê de bimînîtin zebarî dilgiraniyên Bexda yekem, valatiya ewlekarî û lawaziya artêşa Iraqê ku nikarîtine bereka din a şer vebiketin. Duem jî piştevanîkirina hêzên Suniyên Iraqê ye.